operasyona Gazeba Ferat di qonaqafaya Seyemin de bi piştevaniya asimaniya hevpeymaniya navnetewiye hem bi hem nêzî armancên xwe dibe. Piştî ku hêzên Sûriya Demokratîk li aniyên Bakur û Rojhilatê gundewarê Reqayê deverên stratejîk ji destrêxistina Daişê derxistin. Li gorî odeya operasyonên Gazeba Ferat di heyama 24 de mijmêrên burî de hêzên Sûriya Demokratîk girêmenxereyê stratejîk li gel hejmara gund û baxçeyên li derdorê. Ji navan gundê Kobar 1.65 kilometr dikeve başûrê Rojhilatê Reqayê de. Piştî pevçûnên tund bi rêxistina Daişê re kontrol kirin. Heroha piştî kureya di navbera Reqa û Dêra Zorê de di çarçoveya qonaxa Seyemîn ya operasyona Gazeba Ferat de hate kontrol kirin. Hêzên Sûriya Demokratîk karîbûn gelek navçeyên Rojhilatê Reqa ji rêxistina Daişê paqij bikin. Û li gorî rayedarên HSD, bajarê Reqayê ji hemî aliyan ve tê dorpêç kirin û HSD li hemî aniyan ber bi navenda bajêr ve bi piştevaniya hevpeymaniyê bi pêş ve diçe. Taku bighe sinore bajare Reqayê û taniha li herêmên Rojhilatê Reqayê şer di navbera hêzên Sûriya Demokratîk û rêxistina Daişê de berdewam e.